Baş hevalên min hêja, em îro têna wanaya xwe ya bi navê têkiliyên di navbera çand û ziman de. Di vê mijara me de em ê piçkekî xala sereke piçkekî berfereh bikin ji bo xweşik bûn bigihine rastiyekê, rastiyeke ku hiştiye ku em domdariya me bimîne heta niha, zimanê me bimîne heta niha, mayenda me ku maye heta niha li ser piya û bi zimanê xwe em diaxivin. Ji xwe em karin bêjin yekemîn car ziman hêmana bingehîn e ya çandê û çand piraniya xwe biriya ziman dewlemend dibî. Gelo ev zimanê me çawa dewlemend bûye û çawa domdarî kiriye heta niha? Em ê niha bêjin em bê rola yekemîn û giringiya ku zimanê me maye heta niha tê li ser milê dayikê. Ev dayika ha ev dayika hay pîroz hiştiye ku zimanê me bimînê heta niha. Axaftinê me çiqa hatna û zimanê me çiqa hate pişaftin di demê kevn de çiqa hate çewsandin. Gelek pêvajo li ser zimanê kurdî re derbas bûn qedexekirî bû. Zimanê kurdî bi rengekî bi rengekî gelekî ecêb ev zimanê ha weke bê ez dijmin yanî dijberiya wê dikir. Dijmin nedixwest ev ziman belav bibê, ev çand belav bibê. Loma giringiya ku rola ku dayik leystiye divê di aliyê ziman de roleke gelkî giring û bingehîn e. Wê hiştiye zimanê me zimanê kurdî bimênî heta niha û li ser piya îro gavê mezin bidê û em îro di zanîngehê xwe, di dibistanê xwe de, di akademiyê xwe de, di her em bi zimanê xwe xurt in û dewlemend dibin û roj bi roj em li pêş dixin. Ji loma jî em karin em dibêjin bê zimanê dayikê her çandek bi zimanê xwe dixwînê û her çandek jî bi zimanê dayikê dixwînê ji loma jî em karin bêjin bê zimanê dayikê. Ziman em karin bêjin bê ziman me gota we hêmana bingehînî çandê ye û ziman û çand weke goşt û neynûkê ji hev cuda nabin. Bi hev e gelekî girêdayî ne, bi hev e pêş dikevin, bi hev re gavê mezinî bingehînî civakê didin. Em karin niha gotineke profesorekî yan jî feylesûfekî çînî bêjin. Ev feylesûfê ya bi navê Konfuçyus tê naskirin. Ji sala 470 û niha heya 551 berê zayînê ev kesê ha derketiya civaka çînî de. Ev kesê ha ku bang lê kirin ku ti rêveberiya welatekî bike, tê çawa gavê yekemîn dê, tê çawa vê vî welatê ha bi rêve bibê. Tiştî ku Konfuçyus dibêje, dibê xala yekemîn ez rêveberiya welatekî bikim, dibê ez zimanê wê civakê sererast bikim. Gelo çi giringiya ziman heye heta ku ev feylesûfê ha dibêje ez ê yekemîn car zimanê vî welatî sererast bikim. Ji ber ku dibêje dibê zimanê civakê ez ê sererast bikim ji ber ku dema ku zimanê civakekî xerab bibe ew civak nayê fêmkirin. Em ê niha piçkekî vê zelal bikin çawa ew civak nayê fêmkirin. Niha ku em nivîskarê me, rewşenbîrê me, lîkolînvanên me ku dîroka me nenivîsî be çawa em ê dîroka xwe nas bikin, çawa em ê bi ser vê dîrokê ve çi bi me re çêbûwa, çi serhildan çêbûna, çi fermandarê me heyî ku serhildan çêkirina, em ê çawa gone ji ziman bana û em ê çawa vî tiştê ha diyar kin, em ê çawa dîroka xwe nas kin, em ê çawa zimanê xwe dewlemend bikin, em ê çawa kevneşopiyê xwe nas bikin. Divê Konfuçyus dibêje divê divê ez zimanê wê civakê sererast bikim. Ji ber ku ziman neyê sererastkirin ev civaka ha têk diçe, ev civaka ha xirabe ye. Giringiyê dê ziman jî ji ber ku dibêje dibêje divê zimanê civakekê nebê ew civak xerab dibe û hizra wê û ramanên xwe diyar nake. Weke me gotiye we me got rewşenbîrê me ku ev dîroka me nenivîsîbana ku ev tiştê ha ji nifşekî derbasekî nifşekî dî dibe diriya ziman û nivîskar û rewşenbîrê me de dîroka me de em nas dikin biriya ziman û biriya va nivîskara. Em karin bêjin em bê dema kar û erkên ku tên xwestin pêk nayên, rêxistina civakê têk diçe. Ew rêxistina civakê winda dibe. Civak êdî tevlî hev dibe. Xerabûneke gelekî mezin civak tê de çêdibe. Ji ber ku çi? Ji ber ku erk û erk. Bi rêk û pêk nayê kirin. Ev karî hay ku ji me tê xwestin em nayêne em nayêne wilo weke bi karekî xebateke gelkî bihêz û mezin. Divê em karê ku ji me tê xwestin ji milê civakî ve, ji milê çand û exlaqê ve, ji milê her tiştê civakî, rêgezên civakî divê em kar bînin û divê em zimanê xwe dewlemend bikin di her riyê de, di riya perwerdê de, di riya zanîngeha de, di riya dibistana de, di riya fêrbûna va piçûkê me de, di riya bi zimanê dayikê. Ji ber ku zimanê dayikê weke dibêjin gelekî şêrîn û xweş e. Em karin bêjin em bê Dema kar û erkên ku tên xwestin em pêk bînin bi rengekî rast, bi rengekî dirûst ew civaka me jî li ser piya dirabî. Ew civaka me bi rengekî xweşik û gavên pêşketî civaka me pêş dikevî. Tu tişt bi qasî ziman girik giring tune ye. Çi tu tişt di civakê de weke ziman vê civakê diyar nake. Ji ber wilo em bêgiringiya ziman gelekî heye û em giringiyê didina perwerdeyê xwe di civaka me demokratîk de em giringiyê gelekî didina zimanê xwe, didina dibistanê xwe û ku em va zaroka fêrî zimanê dayikê bin, zimanê kurdî û zimanê me xwe em dewlemend bikin bi rengekî gelekî mezin. Ew qasî em karin bêjin ziman xwe rast bikê kar pêk tînî dewlemend dikê weke me gotî û em çi qasî em bi kar bînin çand û civaka xwe netewa xwe dewlemend dikin û ji nifşekî derbasî nifşekî nû jî dibê bi wê hêzbûnê bi wê qewetbûnê bi wê wa gavê mezinî hijêkirina ziman em di zarokê xwe de biçênin Ew ji nifşekî derbasekî nifşekî nû bi rengekî baweriya me bi me werî. Baweriya me kesayeta me bi baweriya kesayetî bi zimanê me werî. Em êdî zimanê xwe dewlemend bikin, em êdî gavê herî mezin di her tiştê, di her aliyê civakê de, di her aliyê akademî de, aliyê perwerdê ve em xwe gavna mezin bavêjin. Em karin niha bêjin em bê di cîhana me de gelek ziman hene û her zimanek jî girêdayî çanda xwe ye, her zimanek jî girêdayî netewa xwe ye, her zimanek jî xwe diyar dike bi riya çanda xwe û ev çanda ha jî dibê nasnameya mirov e. Niha em karin gelek zimana bênin yanî bêjin ziman Di cîhanê de gelek hene. Zimanê Aryen, zimanê Semîtîk, Oral Altay û Çînaytî Tîbet û Bantû. Ev zimanê ha jî ji koka xwe ve jî digire. Yanî her her zimanek kokeke wî heye. Ev ziman bi koka xwe ve jî girêdayî ye û her netewekê zimanê wî hebê, zimanê xwe dewlemend nekî ew ziman jî têk diçê. Ew zimanê ha lawaz dibe. Ew zimanê ha êdî winda dibe. Weke em zanin di dema Somera de gelek ziman hatine pişaftin ji ber ku ev zimanê xwe li ser nesekinîn, dewlemend nekirin, nexebitîn ser kar û xebatê xwe xurt nekirin li ser vê zimanî ji loma jî em karin bijin bi 72 ziman têk çûn û winda bûn. Kes li ser wa tiştekî nizanî. Lê zimanê me em karin bêjin bê çiqas çewsandin hate ser, çiqa pişaftin hate ser lê bi xêra dayikê ev ziman heta niha li ser piya maye û em pê kêfxweş in ku di vê demê de em karin bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe dersdayînê bidin. Zarokê me kêfxweş in bi vê gavê mezinî ku em didin bi zimanê xwe fêr dibin gelekî kêfxweş in û em wê kêfxweşiyê li ser devê wa dibînin wexta ku têne dibistanê bi cewşeke mezin tên, bi kêfxweşîke gelekî bedewbûnek tê de heye, di dilê wa de tên fêrî zimanê xwe dibin û bi hêsanî tê digihêjin ne weke ku tu zimaneke çandeke beyanî bibê, ne weke ku tu zimanê xwe bibê yanî. Ev em hemî mamoste em dibînin li ser wê va zarokê xwe çawa ku bi kêf weke min gotî bi cewşeke mezin têne dibistanê xwe. Li vir em têne bi dawîkirina waneya xwe û ez bi hêvî me hûn têgihiştin. Dersa me xweş bû ji ber ku weke dibêjin ser zimanê dayikê bû, zimanê dayikê gelekî şêrî û xweş e. Û niha jî em têne pirsê nirxandinê em çareser bikin. Û niha em ê êne pirsê nirxandinê ji xwe rûpela çilî ye. Ez dikarim ji we re bêjim pirsa yekemîn çi dibêjî? Çima zimanê mirov re zimanê dayikê tê gotin? Me gote we destpêkê de me got dayikê roleke gelkî mezin leyîstiye di mayenda zimanê me de heta niha. Ji loma em dibêjin ziman zimanê dayikê ye. Pirsa duyemîn dibêjî hevokên rast bi tîpa ra û yên şaş bi tîpa şa nîşan bike. Ya yekem dibêjê wa ziman çandê dewlemend dike rast e. Ziman bi riya çandê. dewlemend dibe. Rast e ev hevok. Ya ba em karin bê çand û ziman weke goşt û neynûke bi heve girêdayî ne. Rast e ev jî em karin tîpa ra deynin ev jî rast e. Ya siyemîn em karin bê ziman hîmanê bingihînî çandî ye ev jî me zelal kir ji we re ev hevok jî rast e. Li vir hevalê min em têne dawiya pirsê xwe nirxandinê û ez bi hêvî ma win herdem kêf û xweşiyê de bin.